Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xeleka xwe berdewam bikin ya gulava sibehê. Di dema dawî de rojnamevan û nivîskarê ciwan Mustafa Mustafa berhema xwe ya yekemîn weşandiye bi navê Xaniyê Sona Soran. Ka Xaniyê Soran çi ye? Zêdetir agahî derbarê vê pirtûkê de em ê li gel nivîskarê pirtûkê Mustafa Mustafa biaxivin. Niha jî diriya xeta me ya WhatsAppê li gel me ye. Roj baş. Roj baş, sibaha we bi xêr bê. Siba te jî bi xêr, gelek spas. Destpêkê birêz Mustafa min li ser ramana nivîsa vê pirtûkê biaxivin çawa li cem we afirî. Belê. Destpêkê sibaha we û hemû guhdarên Bûyerê FM her wiha hemû karmendên we û taybetî bernameya Gulava Sibihê xweş bê sibaha we. Yanî ev pirtûka ku herî dawî li Viennayê ji weşan ji alî weşanxaneya Pîrê ve hatiye çapkirin. Pirtûka min bêhtirî xwe di naveroka xwe de hinekî behsa raman û fikrên netewî li cem helbestvanê Kurd Hecî Qadirê Koyî ku ew jî xwe helbestvanekî Soran e ji Başûrê Kurdistanê ye. Yanî hestê netewî, aliyê netewî di helbesta wî de, di fikrê wî na de çawa ev hest cem wî derket, çawa ev hestê netewî li Başûrê Kurdistanê bi pêş ket bi pêşengtiya wî na bi vî rengî naverokayê na bi wayekî giştî. Pirtûk bi xwe li ser kesayeta yan kesayeta helbestvan Hacî Qadirê Koyî ye. Rengê pirtûkê rexneyî yan analîzî em bibêjin yan lêkolînî ye. Yanî xwe pirtûk giştî hem jiyana wî nakê me me girtiye dest, hinekî behsa jiyana wî nakiriye, hem jî êdî me berê xwe daye aliyê herî girîng di jiyana wî de, di helbesta wî de, di wêjeya Hecî Qadirî Xwî de, ew jî fikrê netewî. Ev fikir çawa li cemê derket? Aliyê ku yanî awayê ku me vekolîn kiriye ji xwe pirtûk bi xwe lêkolîn e. Hinekî me analîz kiriye, helbestê wî nakê me analîze kirine, me şîrove kirine çawa Di vê helbesta xwe de meselan dixwaze behsa çi bike? Her wiha me hinekî jiyana wî nakê jî me nirxandiye. Çi hiştiye meselan ev ev hest li cem wî pêş bikeve? Çima çima meselan piştî ku çû Stenbolê ev hest li cemê derket? Yanî bi vî rengî me hinekî şîrove kiriye. Yanî tenê te aliyek ji jiyana wî di pirtûka xwe de lêkolîn kiriye ew jî aliyê netewî di jiyana helbestvan Hacî Qadir de. Belê. Em bibêjin navê pirtûkê Xaniyê Soran çi wateyê dide? Xaniyê Soran yanî pirsekî xweş û girîng e bi rastî ji ber geleka wilo mereq kirin xwestin dema ku pirtûk derket çima Xaniyê Soran yanî Xanî Ehmedê Xanî ye ji xwe mebesta min helbestvanê Kurd Xanî wekî helbestvanekî kurmancî tê naskirin îcar Ew jî Hecî Qadirê Koyî jî Soranî ye. Îcar wilo çi têkilî meselen di navbera wan de heye çima xaniyê Soran? Niha dema ku yekser di di wêjeya kurdî de di nava jiyana ya kurdan de dema ku em behsa hestê netewî dikin, behsa helbesta netewî dikin, Behsa wêjeya netewî dikin yekser jî helbestvanê nemir Ehmedê Xanî tê bîra mirov. Îcar niha li nav cem me li nava kurmancan bi taybet di kesên ku zaravayek kurmanciya jorîn diaxivin yanî Ehmedê Xanî bi nav û deng e di vî milî de. Îcar di nava soranan de gelo ka kî hestê netewî bi pêş xist, kî bû pêşeng ji Ji hestê netewî re. Dema min vekolîn kir bi rastî min Hecî Qadirê Koyî dît. Î Hecî Qadirê Koyî yanî li cem Soranan çawa meselen cem me wekî kurmancan Ehmedê Xanî ji hestê netewî re pêşeng e, li cem Soranan jî Hecî Qadirê Koyî pêşengê hestê netewî ye. Îcar ez fikirî min got ka ez navê pirtûkê bikim Xaniyê duyem meselen. Pey xaniyekî me yekemîn heye Em bikin xaniyê duyem. Dema min vêkolîn jî kir pirtûkek hebû bi rastî di sala 2016 de ji aliyê nivîskarê nemir Kedrî Yildirim li Bakurê Kurdistanê bi navê Xaniyê Duyem hebû. Îcar min nexwest ez vî vê sernavê dubare bikim pirtûkeke dî bi navê Xaniyê Duyem derxim, me got bera Xaniyê Soran bê. Min ê bipirsiya hilbijartina we bo vê kesayetê bo çi bû? Gelo sedemên taybet hebûn ku We kesayeta helbestvan Hacî Qadirê Koyî ku bi xwe jî helbestvanekî Soran e, berê xwe te dayî aliyê Soran heger tu ji me re bibêje. Belê. Niha ji xwe beriya her tiştî ev berhema min wekî teza derçûnê bû li Zanîngeha Rojavayê Meşrûa Texerucê min bû. Îcar ji xwe Meşrûa Texeruc yanî dema ku. Xwendekar tê dixwaze mijarekî xwe hilbijêrê, gereke yanî li gorî nêrîna min bêguman, gereke binêrê wêjeya wî na, wêjeya wî ya ya ku tê de dixebitê pêwîstiya wê na bi çi heye. Wê demê ez fikirîm ka pêwîstiya me bi çi heye bi rastî, ka em çi ji me kêm e. Yanî gelek kesan, gelek xwendekaran belkî berê berê xwe didane meselen li ser jiyana helbestvanan dilênan, li ser jiyana nivîskaran dinivîsandin. Helbestvan me ku li nav me de naskirî bûn, berhem di derbarê wan de hebûn. Lê Hecî Qadirê Koyî min tiştek nedît di kurmanciyê de. Ji xwe ev teza xwe derçûnê piştî min berfireh kir, yanî bi awayekî berfirehtir kir, ji nû re min kire pirtûk, yanî wekî tez ji xwe nabe pirtûk, divê hinekî dî jî vekolîn were kirin. Çima min ev kesayet hilbijart, ji ber ku pêwîstiya me wekî kurmancan, kurmancên yên Rojava yên li Bakurê Kurdistanê pêwîstiya me hebû ku em vî kesayetî nas bikin, ji ber ku bi rastî zî Hecî Qadirê Koyî jiyana xwe kuştî terxane kiribû. Yani dema niha tu were îro ser jiyana wî na bixwînê tê binêrê binêrê çawa çi qeysê fikir ramanên guhertinê bi xwe re anîne, çi qeysê guhertin derbasî civaka Soranan kiriye li Başûrê Kurdistanê, çi qeysê helbesta wênakê ya got di awayekî klasîk de bû çawa veguheste awayekî nûjen, çawa fikrê wênakê nûjen kirin, çawa têkiliyên yên Şoreşa Fransizî got sala 1789 de çêbûbû çawa ew fikir û xwe re anîne nava wêjeya Soranan çawa wekî bû pirek, pireke ji ramanan di navbera Stenbolê di navbera Ewropa û Kurdistanê de. Wê ji bo yekê jî min dît ino gereke bi rastî her kes taybet kesên kurmanc êdî Hec Qadirê Koyî jî nas bikin. Berhemên di derbarê wî de hemalên di nava wêjeya kurmancî de gelekî kêm bûn. Bi rastî jî yanî dema ez geriyam min tiştek tu pirtûkek neyî. Ji xwe min ê bipirsiya jêder hebûn Mustafa, jêderên ku tu agahiyan jê werbigire. Zehmetî bi te re çêbûn di vî alî de? Ev zehmetiya herî li ber çav bû yanî ji ber ku yanî helbestvanekî soran bû, mixabin wêjevanê me yên yên kurmanciyê, nivîskarê me yê kurmanciyê gelekî wisa serê xwe belkî bi wêjeya soran ve ne yanî nefikirîne ka em em kurmancan bi bi wêjeya soranan bidin naskirin, her wiha soranan jî bi wêjeya kurmancan bidin naskirin. Yanî îro roj mixabin Kurdekî kurmanc belkî gelek agahiyê wî li ser wêjeya soranan tune ye. Di vir de dema ez li jêbera geriyam min nedîtin bas belkî çend gotar min dîtin. Tenê pirtûka wî dîwana wî ku ji aliyê Nofelê ve hatibû weşandin tenê dîwan hatibû belavkirin wekî helbest. Ji bilî yanî jiyana wî kê û wêjeya soranî behsa wî nehatibû kirin. Nivîskar Kedrî Yildirim ku di sala 2020 de jiyana xwe ji dest da rehma Xwedê lê bê. Wîna berhemekî baş çêkiribû di sala 2016 de bi navê Xaniyê Duyem, belkî yekemîn berhema kurmancî ye ku di derbarê jiyana Hecî Qadirê Koyî de hebûn. Hebû di milê erebî de jî hebûn hinek min dîtin lê di bi zaravayê kurmanciyê di derbarê jiyana Hecî Qadirê Koyî de mixabin min tiştek nedît. Ev jî ji min re bû zehmetiyek ku ez êdî hinekî berê xwe bidim Başûrê Kurdistanê li gel hin hevalên xwe yên Ku pişta min bû rast bû di milê wêjeyê de hinekî çavkaniyan ji min re bibînin, hinekî ji min re wergerînin ji ber ku min nedizanî bi rastî ez bi soranî jî ne bixwînim û ne biaxivîjim jî. Ji ev jî ji min re pirsgirêk bû. Em piçekî behsa naveroka pirtûkê bikin. Beşên pirtûkê hene gelo heger tu ji me re vê yekê jî bibêje qonaxa herî giring di jiyana Hacê Hacî Qadirê Koyî de tu me re parve bike ku te jî di pirtûkê de li ser axivî. Belê, pirtûka min ya Xaniyê Soran dabeşî çend beşan dibe. Beşê yekemîn ku min xwest ez balê bikişînime serê derketina hestê netewî li cem miletê Kurd bi giştî. Yanî hestê netewî çawa gihaşt nav Kurdan. Kurd çawa behsa serxwebûnê kirin, dawa mafê xwe yê azadiyê kirin. Di destpêkê de wekî pêşiya pirtûkê de min behsa vê mijarê kiriye. Paşê jî derbasî nava jiyana Hecî Qadirê Koyî dibim wekî jiyana her nivîskarekî helbestvanekî li ku derê ji dayik bûye, jiyana wîna çawa derbas bûye. Piştî wê jî derbasî qonaxa wîna ya herî giring di jiyana Hecî Qadirê Koyî de ew jî çûyîna wîna ya ber bi Stenbolê ve ji ber ku ev çûyîna Hecî Qadirê Koyî ji ber ku fişarên li wê derê çêbûn yanî di civaka Ya Soranîn de dema ku dixwest li azadiyekê digeriya Hecî Qadirê ku li helbesteke azad digeriya dixwest ew hin bend û qeydên ku civakê li ser Kurdên wê derê sepandibûn belkî hin bi aliyên olî bin hin jî bi aliyên eşîrî bin. Hinek ji aliyên mesela bega bega wanê ku li ser xelkê disepandin dixwestin va Hecî Qadirê Kurdî dixwest van bendan bişkîne. Ji ber gelek fişar li serê hate kirin yanî heta fermana kuştina wî jî hate ku gereke êdî ev ev helbestvan were kuştin ji ber ku gelekî dev davêje civakê. Îcar di encamê wê de Hecî Qadirê Kurdî neçar dibe diçe Stenbolê. Li Stenbolê têkiliya wî li gel Bedirxan Paşa çêdibe, li gel malbata Bedirxaniyan li wê derê li Stenbolê çêdibe. Beriya wan pirtûkê Ehmedê Xanî dixwîne, bi taybet pêşgotina Mem û ya destana wî ya Mem û Zîn dixwîne, gelekî pê bandor dibe, çawa fikrekî netewî li cem wî tê vejîn dibe. Îca piştî ku bi wan bandor dibe, difikirê, dibêje gereke êdî ez van fikirê xwe, yanî helbestê xwe li Stenbolê jî derdixe, van helbestê xwe êdî dişiyêne ber Başûrê Kurdistanê ve. Bi vê yekê jî fikrê Yûnakê digihêje Başûrê Kurdistanê. Piştî vê çûna Yûnakê jî di pirtûka xwe de hindekî behsa helbestê Yûna dikim, analîze dikim. Di vê helbestê de dixwazî çi dibêje, fikra Yûna çi ye û hindekî jî di dawiyê de jî behsa dîwanê Yûna dikim. Kê em behsa çapkirinê bikin ji xwe. Kesek alîkar bi te re hebû li ku derê hatiye çapkirin, berhem çend çap jê derketine ger hûn behsa yê ji me re bikin. Belê. Berhem ji xwe min ez fikirîm yanî piştî zangehê derçûm jî ez fikirîm vê vê berhema xwe ji ber ku min kedek bi rastî pê ve da ez fikirîm ino ez çap bikim. Îca wisa dem çênabû yanî piştî zanîngehê me dest bi xebatên yên rojnamegeriyê me kirin û wisa valabûn çênabû bi rastî. Weşanxaneya Pîrê ku li Viennayê dimîne destxweşiyê lê dikim bi rastî li ser pêşniyara wanê Ew axivîn gotin em dixwazin yanî ev vê pirtûka te çap bikin ji ber ku yanî li gorî siyaseta weşanan yên yên pîrê pîrê ye û got ku yanî berhemekî pêwîstiya me wekî wêjeya kurmanciyê pê heye em dixwazin çap bikin eger mane li cem te tune be îcar bi rastî jî kêfxweş bûm û got ti mane tune lê gereke ez hinekî din li serê bisekinim hinekî din jî bi awayekî berfireh vekolîn bikim. Piştî me vekolîn jî kir, berhema me gihaşte Viennayê. Beriya çend rojan hate çapkirin, niha çap kiriye yanî bi awayekî qaxiz derketiye. Lê hîna jî mixabin negihayetiye dest, negihaştiye ber destê min li Rojava. Hinekî zehmetiyên yên çûnûhatinê hene, zehmetiyên mesela balafirxaneyan ji ber rewşa vîrusa koronayê belkî hinekî şehn ew jî rawestiyane. Îcar bes wê di demeke nêz de gerek e li gorî sozên yên weşanxaneyê û di demeke nêz de wê hejmarek ji van pirtûkan wên bigihêjin Rojavayê Kurdistanê jî wê li ber destê hemû xwîneran bin. Hejmara hatiye çapkirin hejmarekî ne diyar e yanî hejmarekî vekîr ye ji ber ku çapxane girêdayî weşanxaneyê bi xwe ye yanî çi hejmar were xwestin wê were çapkirin ji bo wê jî yanî her timî di nava çap yanî di nava çapê de ye. Çi qeysî hejmar were xwestin tê çapkirin, hejmarekî destnîşankirî tune ye. Gelek spas Mustafa Mustafa me bi dawî bikin gotina we yê dawî li gel peyama we hûn dixwazin çi bibêjin? Belê yanî di dawiyê de ji xwe spasiya we dikim ku hinekî we ronî avête ser vê xebata min û li we jî pîroz dikim û li hemû hezkerên yên zimanê kurdî û wêjeya kurdî pîroz dikim ku îro bi kedekî wisa kêm û bi berhemekî wisa mutewade min dikarîbû ez hinekî Yanî berhemekê bidim ber destê xwendekar û hezkerên zimanê kurdî ye, herî kêm ji wan re bibe çavkaniyek wisa zehmetiyan nebînin ku vegerin çavkaniyên soranî û pîroz be careke din ji bo we û careke din destê we sax be. Em jî li we pîroz dikin. Gelek spas bo rojnamevan û nivîskar Mustafa Mustafa ku me behsa Berhema wî ya ku hatiye çapkirin bi navê Xaniye Soran dikir, bimînin di xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên Bûyer FM piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin.